Navê min Çetîn Lodî ye, sala 1978 li gundê Lodê girêdayê Dihê hat li ser dinê. Heta vêga 12 heb kitabê min hene û 33 sala dem nivîsandine. Helbest e, roman e, gotine pêşan e, mesele ne, meselok in û pêkenok in. Û ev her çar kitabê he jî ê ku berî heftîkê derketine ew jî êk helbest e, di heb roman e û êk jî serborî ye. Wek din jî derheqê fuara Batmanê jî hatî derxistin ji bo me nivîskara derfetekê pir mezin e baş e. Xwendevan jî zehfê têne lê ya rastî heta vê saetê nehatin. Ew egleb piştî nîvro tên lê ew dikine. Hinek zehf keyfa xwe tên lê cara yekî ye ku nivîskarek kurd tevlû vê beşa fuarê dibe êk ji wan jî ez im ê ku kurdî dinivîse weke din belê.